Slav, roj baş, hevanno, hevîdarim herkes baş e. Berî ku ez dest bi bername bikim, dixwazim emîn bim ku dengê min baş tê we ji kerema xwe re. Eger hûn bikaribin ji min re binivîsînin dengê min baş e, ji ber ku dengê min niha ji van tiştên goyê min de dengê min ji wî tê we. Eger temam be em hema dest pê bikin. Tiştek ku ez dixwazim ji we re pêşkêş bikim daxuyaniya dawî ya Rêzer Murat Karayîlan e. Di derbarê pêvajoyê de daxife, di derbarê mafê Kurdan de daxife. Erê, tamam ez bar dikim pirsgirêk tune ye. Tamam. Ez hema dest pê bikim û dirêj nekim. Di derbarê pêvajoyê de ji xwe hûn fikrê min dizanin. Hevando endamê Komîteya Rêvebera PKK Murat Karayîlan ji kanala televizyonê ya Kanal Heşre Aqifî li Başûrê Kurdistanê weşanê dike. Karayîlan di hevpeyvîna xwe de balkişan ser êrişên dewleta Tirkiye got cî ku lê êriş hebe wê Partiya Karîkerên Kurdistanê PKK nikaribe kongreya xwe li dar bixe. Ji bo vê jî divê demil dest acîlen êriş rawestin yanê li gorî agirbestê tev bigere dewleta Tirkiye. Karayîlan got di salên 2022 de jî rêber Apo ji İmralyê bi daxuyaniyên xwe PKK fesih kiribû ji xwe wê demê şer rawestiye bû lê wê demê hin kom ji hundir ve ji derve ve derketin xwestin tevgera me tasfiye bikin dema ku tiştên wisa çêbûn ji nû ve avakirina PKK hat rojevê. Yani me xwest em vê pêvajoya ku îro em di nav de ne 2022 de bidin destpêkirin lêbelê hem ji hundir û hem derve ez vîya rast bixwînim lê wê demê jî hin kom ji hundir û derve derketin û tevgera me xwestin tasfiye bikin dema ku tiştê wisa çêbûn ji nû ve avakirina PKK hate rojevê. Karayîlan da axaftina xwe de balkişan ser pêvajoya nû got piştî şerê 10 salên dawî ku dewleta Tirk bi hemû derfet û îmkanê xwe xwest tevgera me têk bibe dema ku nekarî bigêje armanca xwe yani nekarî PKK têk bibe bi pêşengê Dewlet Bahçelî xwest pêvajiyekî wisa îro bide destpêkirin. Karayîlan di derbarê mijarê de got 10 sal bi her awayî bi her rêbazî li hemberî me şer kirin her cure çek bikaranîn heta ji NATOyê piştevanî girtin çekên herî modern bi dest xistin şer kirin li hemberî me belê rast e me divî şerî de wendahî jî dan lê em têk neçûn em bin neketin û nekarî me tasfiye bikin. Vê jarê Dewlet Bahçelî li parlamentoyê çû silav da Dem Partiyê yani dema ku gîştin wê qenatî ku nikarin PKK têk bibin mecbûr man ku biçin parlamentoyê silav bidin koma Dem Partiyê. Axaftina Karayîlan bi vî şeklî ye ez hema tamam rewşa we jî baş e hevanno deng baş e ez hema bidomînim ka we negotiye deng baş be tamam e. İjar ka ji me re bêjin deng baş e ez hema bidomînim hevanno daxuyaniyekî tamam süper Zekî Gül mala te ava ez hema bidomînim. Yani Devlet Bahçeli mecbur ma biçe parlamentoyê silav bide koma Dem Partiyê. Karayîlan wiha peyivî Kurd û Tirk dikarin li hev bên. Tabî kê dikarin li hev bên. Herî dawî rêbera ku bangawazî kir, diyar kir ku eger dewlet tiştekî wiha dixwaze em jî amade ne ku pêvajoya guhertin û veguhertinê bidin destpêkirin. Hûn zanin navê vê pêvajoyê li gelek deveran cuda ye. Li cem dewleta Tirkiye pêvajoya çekdanîn û xwefesehkirinê ye. Li cem Partiya Karkerên Kurdistanê navê vê pêvajoya guhertin û veguhertinê ye. Yani meriv xwe nû bike, xwe teze bike, rêw rêbazê xwe yê mücadelê têkoşînê bi şiklekî bidin bidomîne. Ji bo pêvajo bi pêş bikeve divê rêber Apo bikaribe yekser beşdar bibe. Eger ne rêber Apo be dibe ku hin komên gerîla çekdanînê qebûl nekin. Ez bi xwe jî bangek bi vî şiklî gil li gerîla nakim. Pêwîst e komên gerîla direkt bi rêber Apo re hevdîtin bikin. Rêber Apo divê qonaxê de ji bo rola xwe bikaribe bilîze divê azad be. Em nabêjin bila were Qandîlê, em nabêjin bila were Behedînanê, lê divê azad be. Yani heyet, şande karibin biçin pêra rûbirû hevdîtin çê bikin. Yani jî
برای تکنیکی بکاربن پیرا هفدیتن چی بکن دکاره لسر تکنیکی بش دبی بکاربه بخبته جوینا چی بکه دما ایجاب بکه پیویس ببه دبی کومنگریلا بچن جموی ورن اگر نوسابه و پیواژول پیش نکیه اگر کو ربر اپو بخواه و پیواژوی بره نبه هم فرماندار هم شروان ما و قبول نکن کو چکان بردن تنه ربر اپو دکاره بوان چک بده بردن جبو ویجی دوی آزاد به کارا ایلان دوی رپورتاج خده کانال حیشرا لباشوری کردستان پیرا چکریه دبیجه جبو کو کنگره پارتیا کارکرین کردستان PKK کم ببد و دولت ترکیه ارشی خراوستینه Hakan Fidan, Yaşar Güler roleke xirab dilîzin. Ev her du wezîr jî dixwazin pêvajo pêş nekeve. Bi taybetî Yaşar Güler rastiyan berûvajî dike, şerê psikolojîk dimeşîne. Bi axaftina xwe pêvajoyê sabote dike. Agahiyên şaş dide raya giştî. Dibe ku aynî agahiyan bide rayadarên dewletê jî. Dibe ku me PKK dibe ku bibêje me PKK ji hêz xistiye. حتی تونه کریه یعنی آگاهی شش کرده بده دولت خواجی یا راست حقیقت برواجی وانگوتنانه ما حتی نها 24 بالافرین کشفی یم بچک و بیم روف خستنه باسا درونان دکه ما دیمن وانجی برای گشتی را پار بکرنه گل چو لسروان پرچیان فوتوراف جی کشاندن اگر هون کمه که راست باخفن هونه دیمن وان بالافران برای گشتی را پار بکرن هون چما دروات کن و یج رایدار دولت ترکیه را دبیجه ام گیشتن اوی آستی که دکارن حتی انقره جی چالاکین هوایی پیک بینن تثبیت کی yani آگاهین مهمن ام گیشتن اوی آستی که دکارن حتی انقره جی چالاکین هوایی پیک بینن دبیجه مراد karayılan eğer devlet bişer بسر گریلا da بچه و گریلا شر بکه و گریلا بسر بکه به امکان خواهی ایرو گریلا هم لسر ارده هم لبن ارده هم جی ده هوایی ده ادی خودی هزا سرکفتنه یه Karaylan دوی هفپیوینا خوده جارا یکم بحثا جوینا کنسیه لشکری هپیجی کر دبیجه دمه ها چله ده yani seri sali pişti seri sali kongreye ki çekirne yani emne bejin kongre civina konsiya leşkeriye yani hepege hemmi fermandarı xalev kom kiriye lehev civiyana basa taktika nû ya şer kirine ji ber pêve çawa bikarbin li hember dewleta Tirkiye hem tedbîran bigirin xwe biparêzin û hem jî şerekî nû bi pêş bixin li ser vê civîn çêkirine û her wiha îmkanên di destê xwe de bikarbin bi hev re par vê bikin. Me di meha çile de civîna xwe ya konseya leşkerî çêkir em gihîştin wê encamê ku em li her derî li gorî doktrîna şer a nû şer bikin. Lê ev berî banga Reber Apo bû. Lê em bi xeta Reber Apo ve girêdayîne Reber Apo xetekî li pêş dixe aniha ev xet ne tenê ji bo me ye ji bo hemû gelê Kurd û herêmê ye em bi vê ve elbet girêdayîne lê eger ku dewleta Tirkiye bi çek bi ser me de were em ê jî li gorî doktrîna şer li ber xwe bidin em bawerin em ê vê doktrînê jî bi ser bixînin Karayîlan got em dixwazin aştiyeke rasteqîn pêk were divê mafê nasnameyên gelê Kurd bêne naskirin eger bi vî rengî bibe wê dostaniya bi Kurdan re pêk were niha ji hin derdorên Kurd re dibêjin dost lêbelê ev dostaniyeke taktîkî ye bila kes xwe nexapîne ji bo Kurdan li hemberî hev û du bidin bi karanîn taktîkan dikin ji bo dostaniyeke rasteqîn divê pêşî mafê nasnameyî Kurdan li nava xwe yani li nava Tirkiye nas bikin çekdanên li ser vê bingehê dibe bi vî rengî nebe nabe em tekoşîneke bi vî rengî dimeşîne Reber Apo vê pêvajî weke pêvajoya tekoşînê din nirxîne yani ew gotina ku min weke manşet bikaranîye divê derê de min rêzdar Murat Karayîlan bikartîne yani hûn dixwazin ez dubare bikim ji ber ku mesele gelekî hassas e pêvajo jî gelekî hassas e yani çima pêdivî dibîne tiştekî wisa bêje tabii ki yani rast e yani normal tekoşîna Kurdan ji bo naskirina nasnameya Kurdan e yani şık û şupa kesekî tune divê derê de yani armanca nihayî nasnameya Kurdan li her derê rojda navîn were naskirin li her perçê Kurdistanê jî îjar divê ji bo Kurdan li hemberî hev û du bikarbînin taktîkan dikin
ji bo dostaniyeke rastaqîn divê mafê nasnameyên Kurdan li nava xwe nas bikin. Çekdanîn jî li ser vê bingehê dibe. Bi vî rengî nebe, nabe. Em tekoşînekê bi vî rengî dimeşîne. Rêbera po vê pêvajî wê weke pêvajoya tekoşînê de nirxîne. Wê demê divê aliyên Kurd jî vê rastiyê bibînin û piştgiriyê bidin. Eger li Tirkiye mafê nasnameyên Kurdan bêne naskirin, li ser vê bingehê destûra bingehîn bê amadekirin, aştî bi vî rengî wê çêbe, hengê Tirkiye wê qezenç bike. Hengê wê li herêmê bi Kurdan ra dostaniyê pêk bîne. Bi vî rengî nebe wê dewleta Tirkiye her tim ji bo Kurdan xetere be, tewlike be, yani tehdit be li ser Kurdan. Vê derê de wisa ye, yani heta ku dewleta Tirkiye mafên nasnameyê Kurdan nas neke, heta ku ji ber komkujiyên ku ev 100 salin li Kurdan kiriye lêborî nexwaze, rastiya xwe qebûl neke, ev jî gotina Duran Kalkan e berê 3 rojan kiribû. Dewleta Tirkiye heta bi xwe re nê rûbirû rastiya xwe qebûl neke, yani min 100 salan siyaseteke qirkirinê dameşandin li ser we, min hûn înkar kirin, min xwest ez we asîmîle bikim ama ez bi ser neketim. Ji bo vê siyaseta xwe jî min mala we xirab kir, min gundê we şewitand, min li Dêrsimê komkujî kir, min serokê we darvekirind, min Şex Seîd kuşt, min Seyid Reza kuşt, min zarokê wan kuşt darvekir, min rêberê we hemî darvekir. Sirf ji bo ez di siyaseta xwe ya înkar û îmhayê de bi ser bikevim. Yani înkarkirina Kurda. Ama ez bi ser neketim. Di dawiya dawiyê de ez wekî dewleta Tirkî hîç tim wê qenaetê ku ez mecbûr im rastiya Kurdan qebûl bikim, nasnameya Kurdan qebûl bikim. Ji ber vê yekê min ev pêvajo daye dest pê kirin, wekî gava yekem jî ez dixwazim em li hev werin. Vê derê de problem ev e. Wekî gava yekem çi ye? Yani tu wekî dewleta Tirk madem ki ew qisa rastiya xwe qebûl dikî, wekî gava yekem tu yê çi bikî? Rêzdar Murat Karayılan jî behsa vê yekê dike. Wekî gava yekem were li meclîsê qanûnan derbixe bêje ez mafên nasnameyê ê milletê Kurd qebûl dikim. Di vê çarçovê de Kurd jî wê bi Yekîtiya Ewropayê re bi netewên yekbîra bikevin têkilî ew ê bêjin tamam me bi dewleta Tirkiye re destpêkirî em problemê xwe hal dikin, Yekîtiya Ewropayê bigirin nava Yekîtiya yani Tirkiye bigirin nava Yekîtiya Ewropayê ji bo me bila problem nebe. Eger Tirkiye pêvajoya tevlîbûna Yekîtiya Ewropayê bide destpêkirin mühim e ji ber ku otomotîkmen Yekîtiya Ewropayê dibe çavdêr di mesela Kurd de. Wê demê pêvajoya tevlîbûnê çê dibe a Yekîtiya Ewropayê ev baş dibe. Ez hema xilas kim hevano paşê vegerim cem we. Yani eger dibêje Tirkiye wê qezenç bike li hemberî Kurdan re dî li hemberî Kurdan wê dijminî neke wê bibe dost wê dostanî qezenç bike. Dostaniyê dayîne bi Kurdan re bi vî rengî nebe wê dewleta Tirk her dim ji bo Kurdan xetere be û tehdît be. Dibêje Murat Karayılan herî dawî balkişand ser giringiya xwedî derketina li pêvajoyê got divê herkes li vê pêvajoyê xwedî derkeve. Wezîfeyên xwe, erkê xwe bîne cih. Ev pêvajo ji bo hemû perçeyên Kurdistanê pir giring e. Rêbera po vê pêvajoyê pir baldarî digre dest. Hemû hewldanên xwe bi baldarî birêve dibe. Em wekî tevger, wekî gelê Kurd divê em bêne cem hevû de destê rêbera po xurt bikin. Ji bo ku dewleta Tirk serî li feîlbazî, ji bo ku dewleta Tirkiye serî li rêbazên xapandinê nede divê em baldar bin. Ev pêvajo ji bo Kurdan xwedî karakterekî netewî ye, karakterekî millî ye. Divê hemû Kurd ji bo vê tekoşînê bidin. Karayılan bal dikişîne ser hewldana Mam Celal Talebanî ya di sala 1993 de dema pêvajoya Agirvestê de çewa ku bi Turgut Özal raketiye nava tekilî Celal Talebanî wê demê Rêzdar Abdullah Öcalan jî îqna kiribûn ji bo Agirvestekî çiqas serok û rêberê Kurdan hebûn anî bûn cemev li Şamê Agirvestekî îlan kiribûn. Tam di wê demê de jî Turgut Özal ji xwe miribû. Hinek dibêjin hatiye kuştin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Mesele ev e. Yani daxuyaniya Tayyip Erdoğan heye dibêje em Newrozê bikin cejnek millî em ê wê rojê weke roja betlane yani tatil îlan bikin. Ne xirab e, mirov dikare
ama weke cejna Türk ilan dike, hevgirtina milletê Türk li Orta Asyayê yan jî li Rojata Navîn. Yani ev ji bo Kurdan nexweş e. Kurd ne Türk in. Kurd milletekî cuda ye, Türk milletekî cuda ye. Türk netewe, Kurd jî netewe. Du netewên ji hev cuda ne. Eger Newrozê bikin Newrozekî millî a Türk, ew li gorî xwe dikarin xwedî li Newrozê derkevin. Yani em naçin bo wan re şer nakin çima hûn Newrozê qebûl dikin. Çima hûn Newrozê ji me dizin, kesek Newrozê ji me nadize. Newroz a herkesî ye. Herkes bi xwedî Newrozê derkeve, dikare jî lê derkeve. Qet nexeme. Yani ne şerti ku devleta Türk bibêje Newroz a Kurdan e. Newroz ne tenê a Kurdan e. A milletên Rojata Navîn e. Kî Newrozê weke azadiyê pê nasê bike, ji bo xwe dikare weke cejnek netewî qebûl bike. Yani Azerî jî Newrozê pîroz dikin, Faris jî, qismekî Ereban jî, Kurd jî ne mesele ye. Ji ber vê yekê divê mirovan mesela Kurd ji bo Kurdan ji xwe cejnek netewî ye. Sembola serhildanê ye, sembola berxwedanê ye, sembola bi destxistina mafan e Newroz. Ya ku yani çalakiya ku Newroz kir Newroz di çavê me de ya Mazlûm Dogan e. Min di derheqê Mazlûm Dogan de du belgefîlm weşandine di YouTube'ê de rica dikim ji we biçin ji kerema xwe re temaşe bikin. Pir mühîm e. Bi taybetî şeva dawî ya Mazlûm Dogan. Çawa Newroz kir Newroz. Newroz cejnek kevin bû. Ji urf û adetê Kurdan de hat berî bû. Efsaneyek bû. Ama ya mühim merû wateyekî çawa li vê Newrozê bar bike. Karakterên di Newrozê de dihaq kî ye, rola wî çi ye, kawa kî ye, rola wî çi ye. Ev însanên mağdur ku serê wan jê dibin beynê wan didin marên li ser milên dihaq çi sembolîze dikin? Maf, azadî, ew ciwanên ku dikin qurbanî û beynê wan derdixin didin wan marên li ser milên dihaq wana hemî tiştên sembolîk in. Îjar merû wextê tîne bi roja îro vegirê dide Mazlûm Dogan wateyekî berxwedanê lê bar kir. Tam di demekî tarî de ku êdî teslîmiyet li ser herkesî ferz kiribû dewleta Tirkiye, Mazlûm Dogan got bes e. Ama bi vî şeklî nabe. Madem hûn min bi canê min tehdît dikin, aha ji were canê min. Ez can man naxwazim. Ama ez îradeya xwe teslîmê dewleta Tirkiye nakim û çalakiyekî canbexşane pêkanî di Newrozê de şeva 20 û 21 Newrozê de ji ber vê yekê Newroz aniha êdî bi Mazlûm Dogan sembolîze bûye. Newroza nûjen em bêjin. Hevan no yani Tayyip Erdogan Newrozê wextê dike cejn roja fermî a Betlanê bi xwe îcab nake mirov li dij derkeve. Navê Kurdan bilêv dike nake xema me ne, ne mesele ye. Çünkü Tayyip Erdogan serokkomarê me ne. Çima behsa me bike? Em ême pergala me sîstema me heye weke netew. Em ê li gorî xwe Newrozê pîroz bikin, ew li gorî xwe. Watiya Newrozê li cem wan cuda ye, li cem me cuda ye. Ji ber vê yekê nexeme. Bi vê wesileyê ez Newroza we hemiyan jî pîroz dikim, hêvî dikim ku bibe wesîleya aştiyê, wesîleya wekheviya mafên milletan. Ez gotina biratiyê, xwişk û biratiyê pir hez nakim ji ber ku ez di wê baweriyê de me ku di navbera milletan de xwişk û biratî çênabe, ancak dostanî çêdibe, ancak heq hukuk wekhevî çêdibe. Yani di normal du birayên biyolojîk jî li hev nakin. Dibe ku ne wekhev bin. Ama di navbera du birayên biyolojîk de jî dibe heq hukuk hebe. Yani biratî bi tena serê xwe ne tiştekî ye. Birayekî pir dikare zulm li birayê din jî bike. Yani ji bo dibêjim ne marîfet e biratî, xwişk û biratî. A mühim heqê wan çiqas wekheve. Ew mühîm e. Ji ber vê yekê em dibêjin wekheviya milletan, wekheviya di mafan de, di heq hukuk de wekhevî. Tiştê ku heval ji min dixwazim, di derbarê pêvajoyê de heval wextê bipirsin, ê min sedî set ez bi vê pêvajiyê re me wextê ku rê û rêbazekî hebe ku merov dişûna çek û sîleh de rêbazên aştiyane bikarbîne ji bo bi destxistina mafan, ez tim heme.
hazırım û ez heta da wî piştgirî didim vê pêvajoya guherîn û veguhertinê. Pêvajoya ku merû çek û sîlehan dayne bikeve ser rêya demokrasiyê, ser rêya tekoşîna çawa bêjin, tekoşîna demokratîk. Heh. Ez li gel vê rêbazê me heqê min tune ji însana re bêjim biçin şer bikin, zorê li wan bikim, tiştekî wisa ne hedê min e, ne tarzê min e, ne jî dixwazim. Ha, Kurd, keç û xortên Kurdan xwe mecbûr hîs dikin biparêzin, dawa xwe bi çek û sîleh biparêzin, ez ji wan re tiştekî nabêjim, rêz û hirmeta min ji wan re jî heye. Yani ez van aliye da nötrim. Ne dikarim zorê li wan bikim û ne dikarim tiştekî din bêjim. Ew bi xwe qirar bidin çekan dayînin datînin, bi xwe qirar nedin danayînin. Ê min ez tenê rojnamegerim, ez tenê dikarim navbenkariyê bikim, peyamê wan bigînim we navberê de, navbera gel û şervanên Kurdan de, navbera gel û rêveberên Kurdan de navbenkariyê bikim. Ev rola me a rojnamegeran e. Ya hevala hayat do te gotu Instagramê de çima min teqlîb nakî ez nizanim ez Instagramê pir bi kar nayînim ama min navê te jî nedît. Yani navê te bibînim ez ê te bişopînim ama normal ez herî zêde Twitter, X'ê bikartînim li ser medya civakî wekî din ez bi kar nayînim. Ya rastî ew e. Jê fehm nakim yani. Ji ber vê nikarim reklama qenala xwe jî bikim. Hûn dikarin ji kerema xwe re eger bibin abone eskî xweş dibim. Wekî din min çi dixwaz ji we re bêjim? Helbesta rêveberên kecekê Partiya Karkerên Kurdistanê ez pir di cih de dibînim. Ez heta da wî piştgirî didim wan. Di meseleya di derbarê vê pêvajoyê de. Yani şertê wan ew e ku Rêzdar Abdullah Öcalan bi temamî serbest were berdan ku bikaribe bi gerîla re rasterast bikeve nava tekilî yan jî bi rêveberên PKK re rasterast di tekiliyê de be. Te însan e, pirs çê dibin, merû cana îxna nabe, cana merûv hestiyar dibe, cana hem problem hene. Di kongrê de pir dibe ku mijarên cuda derkevin, divê merûv dîrek di aynî deqê de, aynî saetê de bikaribe xwe bigîne. Niha teknîk pêş ketiye. Tiştekî taybet wekî din tune ye, bêheviya rojên xweş azad, bi xatirê we dem baş.